Ji bernameya Derdor dema û xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me yê îro gundê Bamitnê yê girêdayî navçeya Amed, Licê ye. Ev gund jî di sala 1994 an de hatiye şewitandin. Wê demê tê gotin ku nêzî 250 malî li vê derê hebû. Piştî ku hat şewitandin jî bi salan qedexe li ser vê herêmê berdewam kir. Di van salê dawiyê de nêzî 70-80 malî dîsa vegeriyane gund û niha hêdî hêdî dîsa gundê xwe şên dikin, li gundê xwe bi cî dibin. Em ê jî berê xwe bidin nava gund ka ew ê dîmenên çawa derkevin pêşiya me, fermo em bi hev re bigerin. Temaşevanên hêja niha jî li hêla min rastê Xalê Hesen, hêla min çepê jî Xalê Ehmed heye. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wa bikin ka ew di derbarê jiyana xwe de çi ji me re bibêjin. Merheba ji te re. Merheba ser çava diya min. Xwedê ji te razî be. Ji te jî. Tu çawa yî baş î? Elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Rehma Xwedê li deyê bavê be. Xwedê îmana we kamil bike. Xwedê we bixefrîne. Gelek spas Malî ava. Xalo ez dixwazim tu hinekî behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe bikê. Behsa çi bikim bi ka diya min e. Wela ez dibêjim. Hema tu çi dijî behsa wê bike. Nê wela ez nikarim tişkî jî bêjim. Çima me emrê te çend e? Emrê min heftê ye. Tu heftê salî de tu tiştekî ku tu bêje ji me re te nejiyê qey? Wela ka bêjim çi diya min. Meselen ha tu li vî gundî namînî bi qasî ku ez zanim. Na ez li gund namînim ez li Erzinê rûdinim. Tu kengî çûyî wê derê? Wayê bî 26 sal 27 sal tişke wakî ye. Ha wala. Çawa hûn çûn ji bo çi hûn derketin? Wala gund şewitî û em jî lêxistin çûn. Piştî ku gund şewitandin hûn jî ba koçî wê derê kir. Ê wala em giç bûn em çûn wê derê kişa. Ê hûn kengî vegeriyan yan jî hûn bi temamî vegeriyane yan na? Na em Yanî heye 40 50 malkî li vir derke wekî din herikî li derkî ne. Di Anadolê de heya Diyarbekir heya Îstanbulê jî hene. Gerekî bi derkî de çûne ji xwe. Tu bi xwe temamî tevahiya salê li vir dijî yan diçê û tê? Ez diçim têmê. Ez îsal bayê sala min qediya bû ez carkî hatime. Ez vir de natime. Biharê ji ber vê nexweşiya hena ez vir de natime. Tu wexta tu tê tu çend meha dimînê li vê derê? Wala îşê ya meyk ya 15 ya 20 ro tişkê wekî ez dimînim gêrî diçim. Ê xalo niha tu qet bêriya gundê xwe nakê, tu naxwazê ku bi temamî li gundê xwe vegerê? Pay me nayê. Zar û li pay me nayênê. Li wê derkî yerleşmişê li wê ji xwe xanî maniya çêkirine. Nayên nikarin werin li vir derkevin. Ê ev xanî niha ne yê te ye? Nayê birê min e. Tu bi mêvandarî hatiye na xwe? Ez bi mêvandarî hatime. Me re otê rezê xwe laniye em ê çend roj paşê gêrê em ê harin. Ê baş e gelek spas qewet be ji te re. Qewet be diya min bê Xwedê ji te razî be. Rehmet bê te. Ji te re jî merheba. Merheba merheba çawan î baş î? Ez baş im gelek spas tu çawa yî? Baş im. Em li vî gundî bûn 1904 da. 94. 94 da. 994 da em li vir dera bûn. Serê sibê me ew qadî milîsa girte ser me. Ket nava me, me kuştin jî bi Xwedê me birîndar jî kirin. Kî ket nav we? Milîsa, milîsa hikûmetê. Xaniyê me jî şewitandin û cenaze me jî hela nîn birin. Wê demê çend kes li vê dirêj? Wê demê de em çûn. Ha, wê demê çend kes li vê wexta ku gund hat şewitandin çend kes li vê de jiyana xwe ji dest da? Şeş kesan jiyana xwe ji dest da. Birîndar pir bûn, şeş heva jiyana xwe ji dest da. Wan kirin terewîs, birin kirin binê erdê li Licê. Paşê xwe yê wan li ser geriyan îzindan wan derxistin anîn. Li da qereqola girê dadmê qereqola girê dadmê wan derê defen kirin. Hêna jî cenazeyên wan mezelixê wan wan li wê ne. Û jî bi em gûj bûn. Emrê dunişê derket. Wela hîn ki hatin em jî di pey de hatin. Û em ji xwe li dere ew kî çêkê em ji xwe li binî de ya şemî ji dibincana. Zarok tên pîrek tê li dera em li vir dera ne. Ê tu jî diçê û tê yan tu bi temamî li vê derê? Sala neçûme bû di sala neçûme li vir im. Wana baş e jiyan ana baş e. Baş e em ji xwe ana baş e jiyan ana baş e li vir dera. Kes li cem te dimîne yan tu tenê dimînî? Hebkî qîzka me ka zewcandî hebka ezep e. Ew ji hatine bi dereng kî re van meşrû me rezê me bûn kî hat melan yardima min kirine watin. Wan ew dîsa harin ser mala xwe ez ê li vir dera. Min dem ji heya nisîbê me kê derê bimîne em ê ji harin. Ê baş e xalo tu ew kesê ku te dî hîn li gund venegeriyane û li derve ne tu ji bo wan tiştekî dibêje gelo? Ê kamê tiştekî bêjin çi bi Xwedê dijin. Yanî tu bangewaziya vegera gund dike yan e? Ji ber ku em geriyan hinekî wisa gundekî pir xweş e, şînkayî ye, aliyek deşt e, aliyek çiya ye. Gundekî geniş e, gundekî têr xweş e. Hinkî simtaşa lêxistine, avê derxistine te dî ji xwe her her teştkî danîne tê de tê de jiyan dikin emena. Yanî halê hazir ena we baş e nesekiniye. Ê baş e xal. Ena baş e. Baş e xalo ji îro şûnde jiyaneke bi tendurist ji te re dixwazim û bi kêfxweşî. Xwedê ji te razî be. Pir teşekur dikim. Sipas em jî. Jiyan baş e. Serheldan ji me tebar e. Serheldan ji me tebar e. Serheldan jiyan e jiyan. Jiyan berxwedan e. Berxwedan e. Jiyan berxwedan e. Ku em jiyan nekin em nagin dişkî. Jiyan berxwedan e la. Heydi pir teşekkür dikim. Merhaba ji te re. Eyvallah hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bi gelek spas. Navê te bi xêr? Ferînaz. Navê te jî xweş e ha navê ku Xwakê. Tu niha çi dikê li vê derê, bi çi re mijûlî? Hinekî dixwazim qala jiyana xwe, jiyana gund, tu jî ez bawer im ne li vir dijî. Bavê min bû çend sal hatiye li vir qe natiye ber me. Em hatin ber bavê xwe, me bavê xwe dî û em hatin ser reza, bastêx, dims, meşlûre yanî çêkirin. Me ji yardimî wî kir, em ji bo wî hatin. Kalo çend sal e hatiye vê derê? Wellahî zû de hatiye li vir dera. Hat qenay mala me jê din. Ê mala we li ku derê ye? Mêrsînê ye, mala min jî li Dortyolê ye. Him. Ê tu kengî çûyî wê derê? Way ez. Wexta ku gund şewitî ya? Eynî heft mey salkê pey gund e, pêşiya gund e çûme. He. Ê me jî ji xwe zû de çûne li Dortyolê, ez jî li pey wan çûn hatin min birin. He. Ê baş e. Niha we got em hatine alîkariya bavo. Piştî ku karê wî qediya hûn ê dîsa biçin wî tenê bihêlin. Ê ew e dibê ez nayme. Dibê ez nayme. Ez jî nizanim em dibê me re dibê ez nayme. Dibê ez ji xwe li vir dibim. Ê wele ew mafdar e. Ciyê wî xweş e, derdora wî xweş e, nava xwezayê de ser erdê xwe ye. Tenê li vir e. Kî wî xweyî dike? Hûn hûn nafikirin ku hûn jî li pey werin? Ê em dixwazin em werin hema gund e wan e. Gund e ku be em ê jî werin. Mecbûr merivê were li pey gundê xwe. Gundê we jî gundekî xweş e. He gundê me jî xweş e. He. Ê baş e gelek spas dikim mala te ava qewet be. Ê qewet be ji we re jê Xwedê ji we re Xwedê îşê we li hev bîne bê qeza bê bela be. Temaşevanên hêja gera me yê li nava gundê Bamitnê didomê niha jî li cem e Apoyek niha em ê mîkrofonê xwe dirêjî bikin Apê Ûsiv em ê mîkrofonê xwe dirêjî bikin ka ew ji me re bêje merheba ji te re. Ser çavê min. Ser û çavê te neêşiye tu çawa yî? Baş im elhemdullah. Ê Xwedê başiyê bide. Xwedê ji te razî be. Apê Wusif niha em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe gund bike. Bise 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 hîn hîn pirsa xwe neqedandiye tu pir bêsebrî. Hinekî behsa jiyana xwe ye gund û kar û barê ku tu li vê derê dikê û tu bi çi re mijûlî hinekî behsa we bike ji me re. Wala em li berdewaran e sê heb çêlekê min in û em dibin û tînin û av didin û em xebata me ew ye û yaşlî ne. Nana tu hê ciwan î ha tu jî xwe neke pîr. Em wê 70 salî ne em yaşliyê ku ne zanî û Xirakirina Bamitinê jî 1994 da bû. Zanî min ew çax mala xwe biribû 90 bîrê de ez çûm Adenê. Ha wexta ku gund hat şewitandin tu ne li vir bûyî? Ne li va bûm. Zanî wele. Ê tu çima beriya wê tu çima ji gund derketibûyî? Wala ema ji kêfî ez çûm. E wala ji kêfî çûm. Ez ji kêfî çûm nisîbê me çû em çûn. De îca niha tu tu jî vegeriyayê gund tu li gund dimînê yan tu jî diçe û tê? Elva me êdin mezelê xwe jî min li va bewlû kiriye elva me. Ê baş e ta ta amadekeriya axiretê jî kiriye. Na na axiret îman silamet de em li va binê tuwê min ciyê xwe bewlû kiriye ku ji bonê sîl ser min tav nebe ha. Ji bo ku tu germ li te nede. Erê germ li min nede. Wala ew e Xwedê heqê me neyle bêm çê. Ên hat tu tu tenê li vir yan malbatî hûn vegeriyane? Wala pîrek jî li va bû çûye Adenê û Ena ev tenê me, em îdare dike heya were ew jî were. Mekî paşê were. Ê baş e gelek spas qewet pêştere malî ava. Te razî be malî ava. Xwedê ji te razî be. Çavê min ê ya heyfa te nine. Temaşevanên hêja em lava gund digeriyan rasta çerçiyekê hatin êdî çerçî ne wek berê ne berê tedî bi hespa û bi kera digeriyan lava gunda lê anha êdî bûne dolmîş bûne erebe em jî me xwest ku em pê re biaxivin hinekî derbarê karê xwe de ka wê çi ji me re bibêje merheba ji te re. Merheba ser çavê min re abla. Ser û çavê te neyêşe navê te bi xêr? Navê min Bîlal e. Ez ji Farqînê me gundê Farqînê Sêdeqnî me ez. Ser çava. Tu dikarî hinekî behsa karê xwe bikê, tu çend sal e vî karî dikê, tu zehmetiyê wê hene, tune ne, hebin çi ne? Wala abla serê heft heşt sal ez vî îşî dikim. Yanê di normalde ku di piyasê de îşkî baş min biqefalta, min eskerî ücretî îşî biqefalta, min vî îşî nedikirê. Îja ji bûna rizqê çoluk çocuqê xwe, ji bûna rizqê zarokê xwe ez mecbûr im micadelekî bikim Îşekî bikim. Ji ber wî dîsa min got îşê me kem nema ji xwe te eşya meşya bavim ereba xwe û ez li gunda bigerim te rizqê zarokê xwe temîn bikim. Ewla ji bo em derketine pey rizqê zarokê xwe digerin êdî nisîbê xwe digerin. Ê baş e niha zehmetiyê vî karî çi ne gelo? Wila zehmetiyê vî karî pir e abla. Mesela bi şexsê xwe min me xwe xebitî me me xwe perê xwe kiriye vî îşî vî eşyayî vê erebê. Mesela vî erebe belkî 30 40 50 milyar pere, eşyayên belkî 30 40 milyar pere. Yani heta êvarê digerim normal yewmiye emelekî 100 milyon pere. Ez heta êvarê digerim bi xwe, bi eşyayê xwe, bi ereba xwe. Xwedê zane nizan nizan 100 milyon ji ma dimîne tê namîne. Ew jî bi min ereba ama dibin bira rizqê min çoluk çocukê min derê. Em ji xwe ew jî namerda nebin. Nanê me derê. Awla mücadele me ji bo wî ye awla. Ê baş e tu wisa rojê çend gunda digerê gelo? Xwedê zane car heye roj şeş heft gunda jî digerim ez. Carna jî sê çar gunda digerim heta êvarê yanê royê qe neçe belkî sed milyon mazota min diçe. Û te cê tegelê vê erebê ye diçe heta êvarê erze ye her türlî sixintiyê Mesafatê erebê hene. Yanê em dîsa jî ji bo em dibin hewcî namerda nebin. Em ji xwe rizqê çoluk çocukê xwe helalî biger hema 20 milyon jî 10 milyon jî ji me re bimîne em êvarê bibin tikin şîvekî bibin nava zarokê xwe. Em ji wî micadele rizqê xwe dikin abla. Baş e niha çi û çi hene tu tu çi çi û çi difiroşe tu karî hinekî ji me re bêjî? Wala ez sawanê ser xaliya difiroşim riyê li hêfa doşeka belîfa yanê aslında mesnekê berê ye jî em dîsa yanê ji bûna îş nabînim diye em dîsa ji xwe mesnekê xwe berê dewam dikin hema em bên çi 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 were rizqê me çi derê eynê ber lawabûne saetê dîwaran e çaydanlixin pantolonê zarokan e Pîcemayê zarokan e, şalwalê pîrekan e, pîcema taytin, cilê zarokan e abla. Firçe û çekbas û îhtiyacê malê ne. Abla vî şeklî ya. Gore ne vî şeklî ya abla. Ê baş e, wexta ku tu li gunda digerê tu çawa dengê xwe didê bihîstin yanî tu çawa bi te dihisin? Ya abla ê min te diye belkî dengê min hatibe we jî aparla min heye. Ez gazî dikim Ez dibêm filan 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 malzeme min re heye. Ê dinê di mehelê de di gund de kî hebe ê ku dilê mesela dengê min çawa ne dibêm va filan filan malzeme min re heye çi eşya çi min re heye gazî dikim ê ku dengê xwe dengê min çi her kesî genelde. Ê ku îhtiyacî çi hebe tê ber erebê li hesabî bê radike li hesabî neyê ranake vî şeklî Îşê me dewam dike abla. Ê baş e gelek spas qewet be ji te re û hêviya bi hêviya ku wisa karekî baş û xweş tu ji karê xwe bikê. Xwedê Xwedê ji te razî be, Xwedê pêxember ji we razî be, Xwedê we re jî yardimcî be, bi me re jî yardimcî be. Înşala wela krîzekî nexweş dane ema Xwedê me û we tev re yardimcî be. Temaşevanên hêja niha jî ji şêniyên gundê Bametnê Apê Fexrî li cem me ye. Em ê mîkrofona xwe dirêj bikin ka ew ê ji me re çi bibêje. Merheba ji te re. Serçava û bi xêr hat serçava re hatine. Ez bigirim. Ser û çavê te neyêşin. Çawa ne baş in? Sax be ji te razî be. Wela baş e ew here baş e em îdare dikine ka em çawa bikin. Ê baş e em dixwazin ku tu hinekî behsa xwe û jiyana xwe yê gund û tu bi çi re mijûl dibê tu çi dikê Tu dema xwe çawa derbas dikî tu hinekî qelayê bike ji me re. Walla em bi çi mijûl dibin em ji xwe heywan xweyî dikin, mêze dikin û difiroşin em pê mijûl bûyî em mijûl dibin bûyî em ji xwe ew kêsabiyê xwe derdixin. Kîjan heywan e? Normal em heywanê mezin conega xweyî dikin, çêlek ji bo yê qatix hene. Em ji bo wî hewayî ji xwe mesela micadele dikin tabî gede ne em in em ji xwe dixebitin. Em heywan sebra me nayê em me Gundê me şewitî em çûn Diyarbekir me nê li wê gêçim tune bû, faqîrî bû, îş tune, guş tune, em disa hatin gundê xwe. Yanî ku huzûr hebe bêlin ji me re gundê me tabî ber derê me ye, îşê me ye, karê me ye, em karê xwe dikin. Ê tabî cana huzûr tune, mesela cana em bê em şivan in li çolê ne parason derdikeve em newêrin herin ber dewarê xwe, her û digere em newêrin herin ber dewarê xwe, em ditirsin em dibên bin bala mîşke ka me bikuje bîle sebeb bîle heqim cane ew jî dibe. Yanî pirê ciya caran van tişta jî çêbûne. Em yekî van tişta de yekî şivaniya me jî ew ka yekî sixintî çêdibe. Ê ka mecbûr wela em bê kuştin jî em mecbûr em ji xwe nan û mecbûr em nanê sebiyê xwe derxin. Ev çend sal e hûn vegeriyane gund? Wellahî vay sal heft sal e ez bi xwe vegeriyame yekî jê mesela wey bû de 12 sal vegeriyane. Em ê pa dora 20 sala gund boş bûye. Em ê Gundê me xir şewitand xira kirin em boş bû gund. Ji wî mecbûr man em mesela dora 40 50 mal em hatine va gundê xwe. Ê deka em ena way ewa ji xwe derbas dikin deka ku ji me re bêl yanî hizûr hebe em ê li dewam bikin hizûr tê nebe me bikin derva şa bi şev dikin derva em mecbûr herin ka em ê çawa bikin. Niha wekî din ji xeynî te dê û te got wexta em diçin ber heywan wan hinek zehmetî dikişîn. Wekî dî li gund bela xwe li we didin, zehmetiya ji we re derdixin yan na? Zehmetiya we ye mesela hene tênê gund mesela cana parason derdikeve tên gund ê tabî di wan di wî ewkî de yeksanê baş heye xirab jî heye. Mesela yekî hene tênê mesela şivan im li şolê me tên heqaret jî dikin yekî hene tên mesela dibê kîmlika xwe mêze Kîmika mêze dikin alaqa nake. Yekî hene tabî ew dikin yekî hene jî normal in. Ez nabêjim yanî di nav wan de xirab jî hene baş jî hene eskeriyê de. Ê tabî em şi mecbûr em çolan em şivan in. Ez nerim gedê min diçe mecbûr em ji xwe şivanî dikin çolan e. Ê baş e xalo hûn niha te got em dewar dikirin û xwedî dikin û difiroşin hûn salê çend heba dikirin mezin dikin difiroşin? Normal de em dora 30 40 50 heb Li wê arê em xweyî dikin, em bê heft heşt me xweyî dikin. Xweyî dikin êm, mesela zivistanê êm didinê xweyî dikin buhar dibe, em difiroşin didin qurbanliqê eydê. Mesela mişterî tên em didin wan. Em dîsa ji xwe çêyê biçûk top dikin. Xweyî dikin heft heşt me dîsa difiroşin. Hûn masa wexta biçûk bûn û min çiqasî dikirin, wexta ku hûn difiroşin bi çiqasî difiroşin? Baxlî ew ke mesela yekî hene mesela cotê wan em distînin heft heşt milyarî ke em ney milyarî ke dey milyar heta 12 milyar jî em distînin. Ewa ye mesela baxliyê malê sîment de hene malê xirab hene ew jî baxliyê mal e. Ê wexta ku hûn difiroşin hûn çiqasî difiroşin? Ya de em mesela em bên em sal ke em xwe dibere em ji xwe 20 milyar kar dikin 40 milyar kar dikin em ji xwe xisabiyê xwe yî dikin. Sal salê em gihîştin xwe xisabiyê xwe dikin em mecbûr em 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 muhtacê kesê nebin em mücadele xwe dikin. Ê ew jî zor bûye mesela na Feqîrî zor bûye mesele mêrik heta êvarê îşkî tune karkî tune sabî dey kulfet û stî de tune îş û kar tune bişxule. Mesela wisin geçim zor bûye kî her kes nikare sabîyê xwe yike. Yanî ewa çê bûye yanî ena em geçim zor bûye ena em em ê dey milyar pere tu çî sabîyê xwe nakî eş qede. E baş e niha li van demê dawiyê te te dî ji ber vê rewşa nexweşiyê ku wisa ew ku falan dibe gelek care heywan jî nexweşiyê dikevin. Heywanê we jî nexweş ketin yan na? Nexweşî he dikevin. Normal ev uşkulliq em dibêjin. Diketine mesela we di şewrê di alanê de Diyarbekir de her hîçî heye. Dikevin ê Pirjê mirin tune veqe îlacê wî em qulemîş dikin, em av lê dikin, em ateş dijî lê îlac lê dixin. Ê em mücadele dikin baş e yanî ku namirin baş e. Ê ku bimirin daha em zirar dikin mesela em ên jê sê çar ev gava bimirin em zirar dikin. Em mücadele dikin inşallah mirin di wî de çênabe. Yanî di wî em mücadele nekî pê neesî tu mêze nekî dimire. Hûn çawa fêm dikin dema ku nexweş dikevin? Heywan mese belî ye. Min heywan ez şivan im çolê me ya gede li ber in. Heywan ka ku nexweş be ji xwe tîbayî de belî ye porta wî gij dibe rengî wî nexweş dibe. Hema çawa em pê dihesin em tînin dikin hundir av li ava sar xortom didin serê piştê xortomê ema em tînin ateş dijî îlac lê dixin û em rawa six six micadele dikin di roja de baş dibe. Qe ku bava baş nebî ateş di serê wî dixe, hundirê wî de ax cîgera wî patlamîş dike dimire. Ê baş e ev heywanê ku vê nexweşiyê derbas dikin ew êş nakeve goştê wan ne wisa? Na, na ew sixintî çênabe. Yanî jê îsan jî sixintî çênabe, mesela ew şêrî nabe. Tişkê ewa tune menê bey em bên tarim beytarî dibên ew tişkê ewa sixintî çênake. Ê baş e xalo gelek spas dikim mala te ava. Spas dikim gelek spas dikim ser çavan hatine. Dayê merheba ji te re. Ser çava qurba. Merhaba. Ser û çavê te neyêşe. Navê te bi xêr? Navê min Xatûn ji mama bin Şoreş. Ji te re dibên şoreş. Çima ji te re dibên şoreş gelo? Wala nizama kurê birê man dibên şoreş û tevî din dibên. Ê wala xweş e, navê ki xweş e lê ev nav belesebeb li kesî nayê kirin ha. Ê wala nizanim wê li navê min danîne nizanim. Qeyna xwe tu keseke şoreşger î. Eh wala nizanim ê din. Ewan e lo li dinyayê ewa kî ye em çawa bikin. Ê baş e, naxwe ez ê ji te re bêjim dayika Şoreş. Dayika Şoreş em dixwazin tu hinekî behsa xwe û jiyana xwe, tu li gund çi dikê, tu li vir dimênê yan jî tu jî diçê bajêr û vedigerê, tu çi dikê çi nake ji me re bêje. Çim Adenê. Tu ji Adenê hatiye? Ê wala mala me li Adenê ye, ji Adenê hatime em barê tên. Ena heta neyday ro ez ê herim. 20 ro be meykî be ez ê bimînim bêm. Mêrik li vir dibe. Nikare topal e ew jî nikare bi rê de here. Ez ji bo nî wî têm wala nayê. Dibê nayê madenê. Ey semedî têm ku ez çi bikim. Ê ma tu jî nafikirî ku bi temamî werê vê derê? Ê nayên zarokê me nayên. Bûka me ya piçûk hat mekî di me ya li vir ma û zarokê xwe çûn. Nesekinîn. Ê niha ev der ji te re ne xweştir ji Edenê ye. Wala xweş e law ede extiyar îş bi min nabe wa paqijî pişpş ew ki nabe wa pişpş. Pisîk hat. Ê pisîng hat. Kar bi min abe de temzilik lazim e, şîv lazim e, tişt lazim e ew wekî ya a. Ka me re nefskî be ji bê xwarin û bê tişt dibe. Ê tu tu çend meha li vê derê çend meha diçe Edenê? Ez herim 20 rû be mekî be li wê bimînim bêm. Ha na xwe tu piraniya dema xwe li vê derê derbas dikî. Pir li vir im. Wala bû ney me dey me ez hatime we we bû dey 11 me ez hatime. Eywa. Ê baş e tu hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn tiştekî diçênin yan heywana xwe dî dikin hûn çi dikin? Kî çêleka me ye. Em ji xwe te dî wextê mast be şîr be em dixwin. Wala miaşê me yê mêrik jî tune. A ew em ji xwe bi wî ew dikin ku em çi bikin. Tu li mêlik mêrik dinerê? Ê wala mêrik jî diketiye ez jî ketime em her du jî ketine. Ê. Ê baş e hede gelek spas mala te ava. Mala te jî ava Xwedê miradê te bike. Temaşevanên hêja niha jî li cem me dayika Mewlûdê û apê Hecî Xenî li cem me ne. Em ê di derbarê jiyana wa de mîkrofonê xwe dirêjî wa bikin ka ew ê çi ji me re bibêjin. Merheba Yadê. Eyvallah ser çavê me Xwedê ji te razî be çi dikî başî rehetî. Wele saye canê te kêf kêfa me ye tu çawa yî? Wele ez înkî canê min diêşîne. Xêr e. Estiyê min canê pişta min diêşê. Gelekî derbasî bê Xwedê şifa xêrê bişîne. Razî be Xwedê emrê we dirêj ke. Ê ka tu te çi ji me re bêjî mesela tu çi dikê bi çi re mijûl dibê rojê xwe çawa derbas dikê? Em hatine gund û em li gund in. Tişkî jî tune bi Xwedê di heb çêlekê me ne û hewe. Ê ev ev rezê derdora we neyê we ye? Ev yê jorê me ye ev yê tiyê min e. Ê we we tirî kom kiriye ne wisa we çi jê çêkir? Wala me tirî kire kesme û me kire hinkî bastêq û me hinkî dims û ew bû. Saet saeta we xweş. Ê wala Xwedê ji te Ma hê çi bikin? Ê başqa me ku extiyacilî ne ew qet be me biye. Ê ma hê tamam têra we tişt ji we tê hîn. Ê ê wala têra me heye û zêdê me ye me bi dina zarka jî. Saeta we xweş. Ê baş e tu tu li gund dibînî ne wisa tu zivistanê ji vir naçê? Ê belkî herim hema dibe korona heye belkî neçim belkî herim. Neçe neçe cihê herî baş niha ev der e. Êvarê telefon kirin ew torna min hebkî ketiye divê yanî ew kê bi korona. Li ku derê ye? Odenê. Gelekî derbasî bê. Wala Xwedê ji te re dibê ne ne neynê ne ne neynê. Tu de de neynê dibê korona heye. Na na bi rastî jî neçin. Ana cihê herî baş ji bo we ev der e. Xweza ye, devdora we vekirî ye û nava şînkayiyê de ye. Xweş e hûn li benda çi ne? Wala xweş e hema ez hinkî rehesiz im ez ji bo canê xwe ez hestiyê xwe di. Ne Nexweşiyê te wekî din çi ye? Tora me heye, sarîlixa me heye, tansiyona me heye û ji te bêjim hicûtê min tev diêşên. Ê ev xwe nexweşiyê te hene îca divê tu bêhtir li xwe baldar bî tu nekevê nava qerebalixiyê tu neçê rêyê dûr û. Hema êvarê qala dîsa wê qoronê dikin dîsa ez hinkî siximtiya min çêbû dîsa îşev erxan ez im heta sibê. Na na gelekî zêde xwe li ser nefikire tu çiqas li ser bifikire ewqas tê pê biêşê li ser nefikire lê xwe biparêze. Ê wala de ew li xwe diparêzim ez de ka çi bikim. Em bi aşirî ne de em çin tênê wir de wê a. Başqa ev e. Ê baş e hêvîdar im ku ew nexweşî qet bi hêla we de neyê. Ê wala bi Xwedê nexweşiya me re hebe kî me re hesiz e qurban. Erê îca divê tu li baldar bê li xwe heya tişt hebê. Baş e xalo xalo ka piçekî ez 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 werim. Na na tişt nabe ez werim vê derê. Na na xalo were were pir ba. Birek derxe û nabe û. Tişt nabe ew qas xuya xuya nake ew qas ma çi ma çi xem e. Çunkî 83 sal emrê min e. Îca tu dava pîrekiyê dikî? Dê bîme pîrek dê. Xalo ji te re jî merheba. Merheba, em xêr hatin ser çava re, ser serê me re. Ser û çavê te nav gulan bê. Ka te çi ji me re bêje gelo? Çi bêjim, me feqîriyê pir diye. Zarokê me tev li Adenê ne. Nayên li vir dera tev li wê birçî ne. Bi Ellawekîl, Ellawekîl li wê derê pûrta hev dixwin. Birçî ne. Na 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 wela naxebtin. Kar çep pêş zarikî wî ne. Ew fero. Bi sixurtê dixebitin û basta biraq. Erê herê fero naxebite başxana. Ew ê din jî bi sixurtê ne. Kî dixebite kî naxebite? Ê pênc law kin wela çar heb dixebitin. Bariş dixebite, Deger, Îdrîs. Na xebata çi ye? Û Remezan. Çima çima xalo dibê naxebitin? Çima dibê birçî ne? No no herê herê yanê. Ena zara zara wan ne li me. Zara zara wan dibê em bêkeysin. Bise bise bisekinin. Niha ez tiştekî bêjim. Dayê ka ka bisekine. Yek yek biaxivin ji bo ku dengê we her du ka bikeve qeydê de. Erê. Niha dayê dibê dixebitin û tu dibê naxebitin mesele çi ye? Ana dayê wela xwe binê ena heft nifûs e. Yanî çi quriş tê tê quriş tê ji te çe mala wî ew jî a ser ez beşa xurda yanî emela bazariyê û îştina êvarê tê Tişta siyê xwe dixwirîne û ew pîreka xwe hat dikine hat dikine. Niha zarok çi karî dikin li wê derê? Li wê sê heb sê heb çi poşet fabrîka îşê ku axir e îşê pîs çûne tixtor gotiye kezebê we qediyane di wê pîslixê de di dûmanê de di heftekî bi şev diçin serê ji niha çin heya neyê serê sibehê heftekî êvarê serê sibehê çin heya êvarê heya neya tênê ji dûmanê û ji pîslixê çinkî bêkeys in herîka pê şeş heft nifûsê wan e û îşê wan tune û filanê wan tune yanî wisa yanî perîşan in yanî. Ê ku werin gund ji we re ne baştir e, bêtir de bara wan nabe. Dibê ka em ê bênê gund çi bikin? Dibê pîrekê wan dibên em nikarin bêna min em bênê nava deviya mar hene, dû pişk hene, niza çi hene yanî tirsin ha ji berî. Ma ew ma ma ka bisek. Mar û dûpişkê nava xwezayê de ji wê nexweşiya nava bajêr ne ne xerabtir e. Law qîzam gencîtiya te. Diçin diçin poşet fabrîqe di niha de serê sibehê diçe heya êvarê niha. Heftekî heftekî ji êvarê çe heya niha serê sibehê tênê kezeba çend cara çûne tixtor gotiye kezebê we qediyane law. Hûn di wê pîslixê de xebitîne ji wê dûmanê de di wê pîslixê de xebitîne kezebê we qediyane. Ê divê em çawa bikin îştine werika me mesela çar pênc şeş heb zarokê me ne zarokê me cihûr in û û ew ê îştine ne û em awa perîşan in yanî ew biya wey. Halbikî werin ser axa xwe binên erdê we heye, deviyê we hene, axa we heye, çandiniyê bikin, ajala xwedî bikin, baştir nayên, baştir nîne. Doktor got kolesterol te heye, tansiyona te heye, şekerê te heye, tûjî tûjî nexwe, şeker nexwe, nizam çi şîrînî nexwe, nizam çi nexwe. Xalo, te dilê yek nexweşiyê nehiştiya te giş kom kirine li xwe. Gerçek yanî ji ma got ez emeliyat dikim. Min got ez emeliyat di vî yaşê de ez emeliyatê çi bikim ez. Ez weş xwe mirime. Ez ana Tu min bikujî dinya te bidî min, bêje vê dinya te bişal vê li meydanê rûnê ez nikarim rûnê. Ez nikarim rûnê ji vir pê va tune me. Gerçek yanî ya can çokê min heya van pişta min ez ena tu vê dinya tev jî bide min bê hişa dinya tev rûnê ez nikarim rûnê. Nikarim. Ema tu tu jiyana xwe giş ser piya derbas dikê naxwe. Ez xwe şimtim a cîkî bilind be ser kursî ez xwe li mêş dikim. Ewa ew dikim ser nikarim ser kursî ez xwe li mêş dikim wala. Ê baş e xalo em şifa xêrê ji te re dixwazin û hêvîdar im ku tu baş bibî. Law Xwedê Teala çûn çi dixwazin Xwedê bide we Rebbê alemê û ometa Mihemed tev jî û dilê wan bi xweş ke û îşê wan baş ke Rebbê alemê ez wî dixwazim wela. Tenê ometa Mihemed. Tev jî tev însanê Rebbil alemîn e însanê cîns îns heb yanî Xwedê ê Xwedê ye. Spas Apo, mala te jî ava. Ka te herî dawî ji me re çi bêje? Te û Apo wisa şer kir hûn ketin nîqaşê de. Gotinê we gotinê hûn gotinê we hevdû negirtin. Tu dibê dixebitin ew dibê naxebitin. Xêr e? No no dixebitin bi sixurtê jî dixebite. Hema hebkê qe naxebite ha. Hebkê diçe xurt. Herhalde xalo jî ji wî aciz bûye dibê kes na. Dibê çima ji xayînê bi sixurtê tine şexulî eskî berê ha. Wa qayîl bikin qayîl bikin ku werin gund li gund vegerin. Jinê wan ayne. Jinê wan dibê em kestin ayne. Ji gund hes nakin ha. Dibê mar hene. Ê mar tên diyarî. Ka hûn diçin ku derê hûn çi çolê na hûn li malê ne dibê mar hene em nayne. Ê wala hûn em jî dibêjin werin werin em ji xwe ji vir herin. Ez herim. Ez û xalo herin adenê hûn werin. Lê heqê me nine li va. Em ketandîn em nikarin yanê were dirençka de herin û werin û kar bikin îşkî bikin û ê li va cî îş e. Ê li va çêlekê bîne here mesele yanê. Ê îja ne ne bûnd be ne bûyd be em be nabe îş me nabe dinê. Ê û ew jî dibêje xaniyê min xira dibe. Ez ta bêjim be razê min li vir heye çend mêw ez li vir dibim ez naçim. Ê baş e de gelek spas dikim mala te ava. Xwedê ji te razî be tu ser çav û serê me de hatî. Temaşevanên hêjan niha ji şêniyê Bamitnê Xalê Cahît li cem me ye. Em ê mîkrofona xwe dirêjî wî bikin ew ê gundê xwe bi me bide nasîn. Merheba ji te re. Merheba serçava. Ser û çavê te neyêşe nav xêrê de bin. Baş im. Em baş in hêvîdar im ku hûn jî baş bin. Îca em dixwazin ku hûn hinekî gundê xwe bi me bidin nasîn. Gundê we gundekî çawa ye, çend mal lê hene, bi çi debara xwe dike, bi çi re mijûl dibin şêniyê vî gundî wisa bi gelên perî hinekî gundê xwe bi me bide nasîn. Gundê me çiftçî ne, heywanciliq ew ka wî sade li ser heywan e. Îdara wî, gêçima wî, ciyana wî giş li ser heywan e. Yanî wî heywan îşî dikin. Ê. Çend mal hene li vê derê? Wele çend mal heye ena alê azê dora şêst heftê mal heye. Ê. Ema bela heye yanî. Gund ji hev belawe. Ê. Çima wisa ji hev belawe layê gelo? Ji ber ku her keskî li ser erdê xwe Av lê xistiyê av heye ji ber wî bela bûye. Berê gund gişt li nav hev dabû. Ena ji ber ku rehetiya wî heye ji ber wî bela bûye. Niha dibêjin ku li vê herêmê talûkeya ewkê jî heye ya bendavê. Amadekariya bendavekê tê kirin û dibêjin ku ew ê ev der di bin bendavê de, di bin barajê de bimînin. Heye tiştek wisa? Eynî gundê me Dixin binê barajê û em jî gava ku me li vê têxe binê barajê em ê dîsa çawa fena 90 ortê de em ê guç bûn em ê dîsa vî awayî me ê guç bikin û ew cî warê me jî tune be. Talan û ziyana li ser vê erdnîgariyê xelas nabe yanî mixabin. Nabe. Ê niha piştî ku hûn vegeriyan gund niha ava gund, ceyrana gund ew çi astê de bûn? Di ava gund de zatan ew ke ceylana me jî zatan nabeydin. Ez di meyê min e welehî meyê min çar milyar ez meyê çar milyar pere didim. Ji bo çi? Ji bo ku îkanê min tune va ney salê min e min xanî çêkiriye ceylana min tune. Özel tarafokî cîranê me heye min ji wê kişandiye ez Heqê wê terefê ez didim, ji ber ku min ji wê îdarete ez dikişînim ceylana min nekişandine, ez ji ji wî ez wî ewê dibidim. Yanî tu li vê derê zerareke gelek mezin jî dikî. Zerara pir mezin e. Yanî gundekî perê min nade wellahî. Meyê çar milyar ez heqê ceylanê didim. Yanî ne pereyekî hindik e. Ê ji bo çi mesele bi zanebûn ceyranê nadin vî gundî? Na, ceyran gund de heye. Ji ber ku hîkî min dûrê gund çêkiriye, mesrefa wî dibe ji ber wî nakişîne ji min re. Ê tu mehê 4000 didê, ê tu vêya çend meha bixê ser hev de tu nikarî bikişînê? Ê zatan quweta min. Bibore, yan destûr nadin ji bo vê? Na, Quweta min tune ku ez wisan mesela ez gava ena bikişînim bîsî milyarê me here wê quwetê jî tune ez bikişînim. Ez ez bi vî awayî wayê derbas dikim. Bekay çawa dibe Xwedê Xwedê zane. Ê wele tu çend meha têxê ser hev de wê heqê pirs ku tu vê pirsgirêkê çareser bike wê derkevê. Ji xwe way min çend meya kiriye ez wê ewê way mehkeme li me bû du cara çim ewê. Diçim mehkemê jî. Min nedaye di meyaye min nedaye mehkeme li min vebîye. Ê. Wele zehmet e nizam çi bêjim. Zehmetî zaten Ceylanê pir zehmetî ena çêkiriye ser xelqê me. Yanî xelq geçim zor e gundî ye. Geçim zor e hema tê yanî heq û hiqûq tune ye. Te mesela gund cîranê min Bi 100 milyon qulemîş kiriye min 200 milyon qulemîş kiriye ê min û cîranê min giş yek dike. Yanî temamî giş bîne ev lê dixwe hîsabê xwe lê dixwe xwezî bide xwezî nede ew lê hîsabê xwe dike te dehwa li te ve dike çi malê te yanî her tu ew kê firsata qulemîş dike. Eva du sal e Yanî Ceylanê zilmkî zor ke mezin daye ser xelqê. Xelq yanî ew ya binê ew etkî giran daye. Ê baş e spas dikim malî ava qewet bê ji were. Sax bî ez gelek spas dikim teşekkür dikim ser çavan. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe yê li gundê Bamitnê. Bi hêviya ku we demeke xweş bi me re derbas kiribe, heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.